Grupên çekdariyên opozisyona Sûriyên piştevanî kirî ji Tirkiye di kiryarên xwe de li Rojavayê Kurdistanê berdewam in ku careka din hêzên Tirkiye û grupên bi ser ve wêzgeha Elokî ya ava vexwarinê li gundewarê bajarê Hesekê ji kar rawestand. Av lê ser bajarên Kurdî birî. Jêderên xwecehî ji bajarê Hesekê ragihandin ku hêzên Tirkiye bi mebesta ku careka din avê li ser bajarê Hesekê û gundewarên wê bibire, wêzgeha Elokî ya ava vexwarinê ya ku avê li ser bajêr û gundewarê wê belav dike, ji kar xist û dergehê wê girt. Ew jî piştî sê rojan ji dubare vekirina wêzgeha Elok e. Her lêgorî jêderan ku ji beriya niha belav kiribû ku wêzgeha Elok di 26 Adarê de hatibû vekirin, piştî ku dema 5 rojan hatibû girtin û pirsgirêka ava vexwarinê li bajarên Kurdî durist bibû. Her lêgorî jêderên xwecehî belav kirî ku di roja 22 Adarê de jî hêzên Tirkiye û grupên bi ser ve yên li wêzgeha Elok bi cih bûne ava vexwarinê li ser bajarê Hesekê û gundewarê wê birîn, piştî çend rojan ji vekirina wê. Her di vî derbarî de Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan jî di 6 Adarê de ragihand bû ku ava vexwarinê vegeriya bû li ser bajarê Hesekê û gundewarên wê. Ew jî piştî 12 rojan ji birînê ji aliyê Tirkiye û grupên bi ser ve. Dubare vegera avê ji bo bajarê Hesekê gundewarê wê hat piştî ku rêveberiya PYD qebûl kir ku elektrîkê li ser wêzgeha Elok zêde bike. Di navbera her dem û demekî de grupên çekdariyên bi ser Tirkiye ve dest danin li ser wêzgeha Elok û ji kar rawestînin. Avê li ser bajarên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dibirin.